Dîsa Sûretê Luqman ayeta pênca. Sûretê Luqman ayeta pênca. Em ê serê sûret bixwînin ji bo ku ayet peva eleqedar in. Bismillahirrahmanirrahim Elîf Lam Mîm Tîlke ayatul kitabil hekîm Avana ayetê wê kîtaba hekîm in, xwedî hikmet. Yanî ev kîtaba Xuda, ev Quran kîtabeke hekîm a. Yanî her qanûnê wê xwedî hikmet in. Her qanûn di cihê wê de ye. Her qanûna wê di cihê wê de ye. Xwedî hikmetek a. Qanûneke Xwedê ya bê hikmet ne mimkun e, çê nabe. Yanî ev qanûnê Xwedê Teala mesela di vê Quranê de hinek tişt serbest kirine, Hinek tişt yasax kirina, gotiye filan tiştî bike, filan tiştî neke, hinek tişt emir kirina, ferz kirina. Bê çi ferz kiribê heqê wê ye ku ferz bê. Çi heram kiribê heqê wê ye ku heram bê. Çi serbest kiribê heq e ku yî serbest bê. Aha. Weke niha ev lewhê trafîqê evanê di cada de, di otobana de. Evan lewha ê trafîqê. Mesela tu di oto tu cadê de diçê derek hat fitloneka, vîraja. Heqê wê vîrajê dibê xiza xwe, sureta xwe kêm bika, dibê bêne sihî yan pêncihî. Gava tu weke wê bikê Ava tê wê vîraja xwe wê fetlonekê tê bi selametî tê xilas kê. Lê ew ka farazan halo bika. Ew vîraj, ew fetlonek heqê wê ew e ku tu erebê tu bi sihî derbas bikê. Sureta erebê, xiza erebê, xaza wê li ser sihî bê û lewhekek li wir danîbin bê li ser sedî here. Ka ew lewhe di cihê xwe de ye. Ew lewhe ne bi xeletî ye. Yaw fetloneka, fetlonekeke vîrajeke zehf tûj e. Zêde zêde fetloneka. Heqê wê ew e ku tu erebê di bîstî sihî de tu wê vîrajê derbas bikî. Heqe ku lewha nivîsan wê gotibane sih 20, di mêzênê ku lewhe gotiye sed. Ê ma ev ya di cihê xwe de yan ne di cihê xwe de ev lewha ne lewheke xelet a. Belê. Mesela ne ev lewhe ne bi hikmet hatiye danîn. Em ê bêjin wan memûrê cadê ê trafîqê min bê ew lewhe li wê derê bi xeletî danîna. Ev lewhe ne cihê wê ya. Ha êdî qanûnê Quranê hemû di cihê wê xwe de ne. Hemû xwedî hikmet in. Qanûneke ku ne di cih de bê, ayeteke ku ne di cih de bê, fermaneke wê ye ku ne di cih de bê, heramî û qedexeyeke wê ye ku ne di cih de bê wilo nîna. Hemî xwedî hikmet a. Ev Quran huden we rehmet a. Hîdayet û rênîşan û rehm a ji kê re ya? Lilmuhsinîne ji qencîkara re ê ku qenciyê dikin. Êdî muhsin kî nin? Ellezîne yuqîmûne selate, ew ê golmêjiya xwe dikin. Mesela di sûretê Beqere de jî eynî ev tişt got. Got mutteqî. Mutteqî û muhsin. Ê teqwadar û ê ehlê qenciyê kî nin? Şertê ewil got ellezîne yuqîmûne selat, ew ê golmêjiya xwe dikin, we yu'tûne zekat û zekata xwe didin, we hum bil axîretî hum yuqînûn û bawerî û yeqîniya wan bi axiretê heye. Haûlaîke, evanê wilo, ala hudan min rabbihim, a li ser hîdayetekê ne ji teref Rabbê xwe ve ye. We ûlaîke humul muflîhûn, û ha ev in ê di kar û qezencê û xilasiyê de.